Sendikaya İnşaat İşi ji bo ku bibe dengê karkerên înşaatê tîviyek bi navê Şantiye TV vekir û xebatên xwe bi lezgînî didomînin. Televizyona ku 21 Sibatê de dest bi weşanê kir, dixwaze ku bibe dengê karkeran ku di şert û mercên dij mirovahî de dixebitin û mirinin di nav kar de. Şantiye TV hefteyê 5 rojan li gel mijarên wek huquqa kar, evlehiya kar û tendurustiya karkeran, dê çalakî û girevên ku karker li Tirkiye pêk dînin ji wek mijarê bigire dest û bîne ser ekranên xwe. Her wiha Şantiye TV'ya ku nêzî mihekê ku dest bi weşana xwe kiriye, xebatkarên wê ji dîsa jî karkerên înşaatê pêk tên. Ev mirovên ku hinek jiwan di demên xwe yên vala de dibezin stûdyoyê û hinek jiwan ji bo kêmasiya alavên teknîkiyên stûdyoyê çareser bikin ji mecburî hin bêhtir di karên înşaatê de dixebitin. Di heman demê de nûçegihanên xwezayiyên TV'yê ji xebatkarên înşaatê ne. Dîsa Şantiye TV'ya ku hin nû dest pê rêwîtiya xwe kiriye, dixwaze ku di demên pêş de bêhtir mezin bibe û xwe bigihîne bêhtir karkeran û bibe dengê wan û pirsgirêkên we bide xuyakirin. Yek ji xebatkarên stûdyoya Şantiye TV'ya ku li Kartala İstanbulê ye, Deniz Gider e. Gider bi eslê xwe Kurd e û qala çîroka vekirina Şantiye TV'ye kir. Şantiye TV biz 3. Havalimanı direnişinde Vekirna Şantiya TV'ye fikra karkerên balafirgeha sisiyan e. Got di 4 Eylûnê de ji ber got şert û mercên xebatên yên nebaş şermezar kirin hatin girtin. Berî niha ser hesabê medya civakî yên sendîqeya xwe rojnameya Şantiyayê derdixiste. Em sendîqeyeke got her tim lê kolanan e. Di fikra got ew yek bibe kanalek got em xwe pê bigihînin hemû karker û dostan ve. Dema got em zindanê de bûn ew fikir bêtir pêşket. Em fikirîn got em dikarin di demên xwe yên vala de çi bikin û çi fêr bibin. Em ji fikra wê rojê hatin vê statoya îro. Cihê herî dawiyê ku em lê bin ne ev dere. Em dîsa bi berxwedana xwe her tim li qadan û kuçeyan e. Îro ji hedefa me ew e ku em bi Şantiye TV'yê li her derê bin. Kesên ku di Şantiye TV'yê de dixebitin, ji hemû xebatkarên ku bi dildarî û sendîkayê de dixebitinin. Kar û xebatên me ji wisa didomin. Gider diyar dike ku kesên ku dixwazin li Şantiye TV temaşe bikin, dikarin bi rêya hesabê înşaat îşê xwe bigihînin wan û wiha got. Sendikamızın Facebook ve Twitter adreslerinden ulaşabilirler. Em berhema xebateke kolektîvin ji yê got dixwazin di hêla maddî, manewî û teknîkî de piştgirtiya me bikin. Banka me ev e. Em bi hev re derketin rê, em bi hev re dest bidin bin vî barî. Men Botanî, Dengê Amerîka, İstanbul.